Şêx Nûredîn geştî. Sitî Duman 67 salî ye, lê wê çîrokên wan 144 stranan di hişê xwe de tomar kirine. Ew ji gundê Qewala Culemêrgê ye û ev sih sal in li Wanê dije. Tevî ku ew ji cihê zaroktiya xwe dûr e jî dîsa çand û hunera devera xwe ji bîr nekiriye. Min got miqamên me ne, yê di kurdî ne û edetên me ne, yê di bab û bapîrên me ne. Em berze nekeyn. Mesela em çoyne şeva roka, min ji bîr nekirin. Em çoyne dara, çoyne wêre, çoyne bêrê, çoyne hemî erda me dawet dikirin. Me ji bîr nekirin, me digotin. Me ji vî hindeka mesela paş guhê xwe ve nehavêtin. Dayik û xalê Sitî Dumanê jî di nava helbest û stranan de bûne û ew bi sayan wan fêrî çîrok û stranan bûye. Ew jî bi heman şewazî zarok û neviyên xwe li derdorê xwe kom dike û hewl dide ku wan jî fêrî vê çanda kevnar bike. Lê keça wê Kitan Bozkurt dibêje ku wê heya niha tenê kariye nêzî 20 stranan ezber bike û ji wê re pir dijwar e ku ew xwe bigihîne asta dayika xwe. Min jî eynî wekî dayika xwe ya kirî. Ez firaqa jî diçûm ez dibêjim, ez zarokê xwe jî mêze dikim ez dîsa dibêjim, ez dibêjim hema de ez jî dayika şîna dayika xwe belkî ez bigirim pîçekî. Ez nagihemê bes belkî pîçekî ez bigirim. Sitî Dumanê got ku ew bextewar e ku stranên wan ji aliyê lêkolîner Huseyîn Duman ve tê tomarkirin. Duman ku bi biryara Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropî piştî 28 salan ji zîndanê hate derxistin, xebatên xwe yên ser çand, ziman û zargotina Kurdî didomîne. Ew li mal mal digere û dengên kesên mîna Meta Sitî tomar dike. Lê Duman bal dikişîne ku wî heta niha rastî jineke mîna Meta Sitî nehatiye, ji ber ku ew hejmarek pir zêde stranan bi ezberî dizane. Ez jî ji wê deverê me, bes min nezanî ev qas stranên me yê dixweş û hêja hene. Ya duyemîn te rastî bêjî hindekê Sitiyê jî ez kêfxweş kirim, kêfxweşiya çi bû? Jineke Kurd ji devera Culemêrgê vê gavê jî bi sedan strana dizane. Heta me 144 stran tomar kirin hev re. Ev 104 stran, 144 stran hêla Sitiyê ve hatine gotin û du jinên dî yek Zelîxa ya di jî dîsa navê wê Sitiyê ewa wergerandin. Duman bi bîr dixe divê zanîn û serboriyên kesên mîna Meta Sitî werin tomarkirin ji ber ku bi mirina wan kesan dewlemendiya ziman û zargotina Kurdî jî dimire. Loma wî jî bi derfetên destê xwe dest bi tomarkirin û arşîvkirina stran û çîrokan kiriye. Derfetê min tenê telefona me heye, ew jî telefoneka baş jî ne te rastî wî, bes di vê hêlê de mirov dikare vê bêje, yanî telefonek jî be derfetê heyî divê mirov binirxîne. Xevêca tenê qeydkirin jî têrê nake, bêxîte ser kaxezê jî ku bêhtir mayende bibe, dibe kitaba vê jî tu derxî, dibe subê camêrek derkeve vê bikete şaneyekê dikare vê bikete filmek û her wekî din. Tevî ku çand û hunera devkî ya Kurdî pir dewlemend e jî, tomarkirin û arşîvkirina wan jî ewqas girîng e ku bi xêra kesên wekî Sitî Duman û xwemxwarê mîna Huseyîn Duman çand û zargotina Kurdî zindî dimîne û digihije nifşên nû. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.